Remziya Mihemed berdevka Kongra Star Bakur Rojhilatê Sûrî li bajarê Qamişlo hatime dinê di sala 1977 de. Em bêjin him wekî xwendin jî li bajarê Qamişlo min hetanî navîn xwendiye. Ji 1999 de me dest bi xebatên rêxistina jin kiriye. Malbata me jî him malbata biçûk him malbata mezin wekî malbatekî welatparêz tê naskirin ku ji salê destpêkê de em bêjin xebatê ji bona welatparêziyê û ji bona kurdewariyê de her nêzîkatîkî baş û li ser wê jî zarokê xwe jî xwedî kirin û mezin kirine. Ji bona wê em malbat bi taybet wekî malbata biçûk neh zarok di malbatê de ne. Ez ya mezin im ji zarokên malbatê. Di nav van neh zaroka pênc keç û çar law bûn. Xebatekî ku em bêjin wekî xebatekî di ji bona xwedîkirina zaroka gelek destek dayîn ji bona dayîka xwe min dayî û him jî ji bona bav jî ji ber wekî mezina malê dihat naskirin alîkarî ji kîja milê dihat xwestin min ew xebat yan jî min ew alîkarî destek dida ji ber ku malbatekî di aliyê çandiniyê de em hinekî malbat xwe li ser wê xwedî kiriye. Belkî çandiniya ne pir mezin jî lê di derdorê malbatê de erdekî ne pir mezin hebû me duyê alî de xwe li ser xwe dît. Di milê xwendinê de ji ber sîstema dewletê bû bi taybet piştî em ji milê dibistana destpêkê refê şeşa derbasî yê hefta û heşta û niha bûn duyê alî de mesela bêtir rejîma Be'es dî ewa xwe dida naskirin mesela perwerdeyên eskerî di nav xwendinê de hebû milê mesela ferq û cudayî dûr de hebû ewa ya mesela me dê şand. Bi taybet ez bêjim mînakekî demê em sefê di duwan û yekê de bûn ji bona Newrozê ku em tevlî şahiya Newrozê bibin belkî di wî alî de wekî rojekî tatîlê tune bû wekî rojekî em karibin serbest herin Newrozê tune bûn. Di wî milî de meselan ez pir êşiyam sala ku berî bibe etla Newroz ku şerekî li Şamê çêbû ciwanek şehîd ket. Di wî milî de him ez wê rojê nexweş bûm him jî me nikarîbû izin bigirim ji ber ez heger izin bigirim demekî ez dirim şahiya Newrozê. Ji ber wê jî ez mecbûr çûm dibistanê. Piştî ku mamoste dît ez rastî nexweş im ji nav re min vegerand malê. Di wî alî de meselen ev gelekî me re dêşand. Yanî wilo unsuriyet diyar dibû. Êdî ew ferq û cudayiya ku min di malbatê de nas nekirî ez li vir dibînim. Yanî di wir de hinekî rastî jî roj in bi êş in. A dinê mesela rojekî em bêjin di salên notî de demê merasîmê şehîde sê şehîde hebû him şehîd Rojîn ji Qamişlo him şehîd em Memo yê mala bavê Memo û ez bawer im hevalekî din jî şehîd hebû. Merasîmê wan roja înê çêbû gerek em biçûna wekî malbatekî welatparêz. Di wir de ji ber dersa me yê fitiwê hebû gerek em biçûna dibistanê. Ez me nikarîbû em tevlî merasîmê şehîda bibin. Ema demê ku me ders xelas kir li vegerê me dît hîn milet derbasî bin kon dibe wek meşekî û serhildanekî pir mezin bû rastî girseya milet ku tevlî bibû pir ew bû ez hema ji hevalê xwe qut bûm û ez ketim nav de. Êdî piştî wê ez roja di duwa çûm dibistanê hevalê min hemî gotin qey tu apoçî. Yanî her kes êdî meselen bi wê ew ê. Beriya wê me tu carî nîqaşa meselen hizbîtiyê nedikir, beriya wê me ti nîqaşa ew ê nedikir. Lê dema çav min ketin ez tevlî merasîmê şehîda bûm. Yani ew ferqî ku malbat di zihnê zarokê xwe de diçînin êdî wê didin naskirin. Ji ber wê jî min got erê rast e û merasîmê şehîda ye mecbûr e tevlî bibin. Yanî di vê alî de hinekî me re van roja ku di salên wê demê de di bîra me dimane rastî him me re hinek tişta nas dike û me re hinek ciya jî dêşe. Bi rengê mesela xwendinê vî rengî der xebatekî wekî keçên Kurd wekî ku em di dozekî me yî wendayî heye kesekî pê îtîraf nake pêwîstî me re lê bigere bi vê rihî belkî em tev digeriyan. Ji bona wê meselan ez bêjim min hetanê. 94an di xwendina xwe kir, jê pê ve ez sekinîm. Belkî malbatê pir israr kir jî lê ez min nikarîbû dewam bikim. Lê di wir de min dîsa jî ez bê kar nemam mesela. Her min xwest ez fêrî tiştekî din bibim yan jî sinetek destê min de hebe ji bo ku ez him alîkariya malbatê bikim. Min di wir de xwe fêrî terziyê kir. Rastî jî em bêjin mamosta me yekî xiristiyan bû ji cem me bi xwe li gund bû. Min li cem wê xwe fêr kir. Ji ber hem ew pir jêhatî bû ji ber min jî jê hez kir ji wê xebatî. Yanî ji vî karê dest ez zû fêr bûm. Kadroyên hereketê jî derbasî cem me bûn. Di wî alî de mesela cara destpêkê ez bêjim 11 salî bûm. 10 salî 11 salî rojekî bavê min got dema ku apê te û filan heval were cem we tê van pera bidiyê tê bêjî ev alîkariya min e. Min nas nekir alîkarî çi ye û min nas nekir mesela ev pere çi mene tê. Heta nav pir giran bû jî min ser destê xwe nivîsand ji bo ku dema bê ez bidim wan. Rastî jî dema hatin ez li cem mala cîrana bûm ban min kirin ez hatim ez çûm min got min got apê xwe min got ev alîkariya min e. Ji min girt û pir kêfxweş bûn. Yanî hêdî hêdî piştî wê min nas kir mehna alîkariyê çi ku em rêxistina me rastî jî li ser civaka xwe xwedî bûye û bi alîkariya civaka xwe xwe bi xwe xwe îdare kiriye û xwe gihandiye vê astê. Yanî me êdî hêdî hêdî bi ziraviyên tişta me tevger nas kir û me em tevlî çalakiya bûn. Meselen palehiyê nîska, meselen civînên ku sinevîzyon yan jî vîdeoyê rêbertî tanîn me guhdar dikir. Di munaseba de meselen axaftinê serokatî me guhdar dikirin. Belkî pir giran bûn jî lê hez xweşiya me tê de çû, me hez dikir ku em guhdar bikin. Bi vî rengî meselen ev derbas bû. Rastî me gelek civînên her munasebê me hazir dibû. Meselen civînên ji bo bîranîna Şehîd Zîlan, mesela civînên ji bo bîranîna Şehîd Bêrîtan, her wiha ji bona mesela xebatên ku çêdibûn vîdeoyê ku dihatin em me guhdar dikirin. Palehiyên hem ê nîska ê pambo em diçûn, em hem me dikamin hem malbat bi hevalê xwe bi civaka derdora xwe welatparêz em diçûnê de. Rastî jî ji ber kombûna milet pir mezin çêdibû, heyecana welatparêzî rihê hevaltiyê pir hebû. Me ji wê hêz digirt û ji wê jî em tevlîbûna xwe me zêde dikir. Ji bona ku em karibin hîn bêtir rastî em bên salên ku rêbertî ji Sûrî derket. Di wan sala de meselen rojinî pir giran bû. Civak heme meselen matmayî ma, her kes dilî wî şikest, her kes şaş ma eceb rêbertî ji Sûrî derket, piştî wê çend meha hat girtin, ew ê çawa bibe. Li her derê êdî em bêjin grevê birçîbûnê çêbû. Em rastî em bi xwe ez û hevalên derdorê xwe em dor di wê demê çar roja em di greva birçîbûnê dima. Piştî wê hevala bi zor em derxistin, grûp guhartin. Ji bona ku em karibin tiştekî bikin ku em nehêlin rêbertî were girtin. Her daxwaza me wekî jinên ciwan me dixwest em tiştekî vî rengî bikin. Tevlîbûnê her çalakîkî me xwe jê re hazir dikir. Ez bêjim di 99 de civînekî ji bo di meha Hezîranê di salvegira heval Zîlan bû. Wê demê erê rast e min xebatê xwe yê terzî dikir. Lê wek ciwanekî zêde ew min karekî min û giran zêde tune bû. Dema di wir de hevala ew mektûba ji heval Zîlan xwendin ku her ciwanekî meselen tevlî xebatê bibe, her ciwanekî di milekî de alîkariya xwe bike, destek bide vê rêxistinê pêwîst e. Di wir de meselen me got, me bi xwe got yanî ez hazir im meselen di nav ji bo xebatekî jinên ciwan yan jî xebatekî ji bo navê rêxistinê ez karim bikim. Di wir de meselen di nav taxê bi xwe de hevalê taxê bi min re nîqaş kirin ku em di hundirê taxa xwe de ez destekê bidim hevalên kadro. Min negot na, min hez kir ez wê bikim. Hêdî hêdî bêjin rêbertî ji Sûrî derket, êdî dinya tarî bû. Her kes şaş ma, her kes aciz e. Meselen milekî hinek digirîn, milekî hinek dibêjin ew ê çi bibe piştî derketina wî ji Sûrî, êdî tehdîd li ser wî heye, xuya nake, wenda ye. Ew ê çi bibe? Meselen ji bona me wekî Kurda em ê çi bikin? Kes pişta me tune ye. Tenê Rêbertî xwediyê me yan jî li pişta me rêxistina me dimeşandin êdî ew jî hat girtin em ê çi bikin yanî em hemû jî ketin wê hewayê de. Ji bona wê meselen grevê birçîbûnê ê ku çêdibûn êdî çalakî civînên mezin dihatin çêkirin gelek ciwana sozê xwe da ku tevlî refê gerîla bibin gelek dayîk û gelek jina xwestin tevlî xebatê bibin vê ew ê em ketin nav kar de. Û rastî jî karê me dewam kir meselen hetanî niha jî. Em bêjin him di milê taxê de hêdî hêdî meselen bi wan dayikên ku bi navê cibhewî dihatin naskirin. Belkî çend meh derbas nebû ez bûm temsîlciya wan dayikên cebhewî. Min ji hevala re got min got yanî min kar zêde nas nekirî ez nas nakim ez ê çawa temsîlciya van dayika bim ê wan ew bi salan e vî xebatî didin meşandin. Dîsa gotin tu gênc î û tê fêr bibi tê karibe rêbertiya wan bike temsîlciya wan di hundirê taxa Kornîş de min ev da meşandin. Bi yanî di nav kar de min ez fêr bûm. Min berê ew zanista min ji bona ku xebatê jin û çawa be me nedizanî. Hêdî hêdî meselen belavok belav dikirin, xeber didan malbata ji bona çalakiya, ji bona karekî û êdî belavok werin belavkirin, êdî mesele mecelle dihatin dihatin belavkirin. Hazirtiyê gel ji bona civînekê me ev dest pê kir rastî û bi vî rengî hêdî hêdî em tevlî xebatê jin bûn. Rastî jî dema min xebatê xwe bi dayika re dest pê kir, belkî her jinek ciwan nikare xebatê xwe bi dayika re dest pê bike yan jî wê rihê ciwantî dixwaze mesela di nav ciwana de bi mesela tevgera ciwana bi lez û bi hereketa zêde çawa bi dayika re xebat bike. Nizanim belkî ji ber me mesûliyetekî malbatê ji biçûkanî dirakiriye ez min hez kir ez bi wan dayika demê min xebat kir û dest bi xebatê xwe kir û min hêz jî ji wan digirt rastî. Meselen di hinek civîna digotin meselen gerek heva Remziye hîn xwe bêtir pêş bixîne gerek hîn jî xwe xwendinê bike meselen xwe fêr bike. Ez wê demê jî ji wan ji wan rexna aciz nedibûm ez kêfxweş dibûm ji ber tecrûbeyê wan jî min zêdetir bûn. Di wî alî de meselen bi vî rengî hêdî hêdî me dest bi xebatê kir. Xebatên him cebhewî û him jî dayîkên bi emr mezin wî karê avakirina şoreşê dest pê kiribûn. Rastî jî ciyê rêzê ye, ciyê meselen hirmetdayînê ye. Ev dayîkana meselen bi roja carina li civînê xwe diman, meselen bi roja diçûn karê xwe. Gelek dayîkên zarokê wan biçûk li ser destê wan zarokê ser şîr Bi xwe re dibirin palehiyê, bi xwe re dibirin civîna. Mesela ti astengî ji xwe re nedihiştin. Heta di gera nav malbata de wê astengiyê malbatê û karê malê ji xwe re nedikirin asteng. Ji bona wê jî me hez dikirin bi hev re kar bikin. Rastî gelek dayikên wê demê jî belkî niha ne hazir in çûne ser dilovaniya xwe wek heval Nora Eniz meselen wek dayikekî gênc bû jî wê demê. Û dayikekî ku bi salan xebat kirî û kar kirî û zarokê xwe li ser wê xwedî kirine. Ji bona wê jî em ji wan dayika hêz digirin û xebatê jin bi wan dayika dest pê kir Rojavayê Kurdistanê. Hetanî hat asta ku em wekî xebatekî jin sazîbûnê bidin avakirin, navekî wê yê fermî hebe. Di wir de meselen 2005 bi navê Yekîtiya Star xebatê jin di Rojavayê Kurdistanê de êdî hat naskirin ku kongrê xwe yekemîn 15 meha yekê li hat darxistin ku 2005 de êdî jin li vê derê bi navê Yekîtiya Star xebatê xwe bide meşandin û êdî wan dayika ev xebat domand rastî bi rihekî pir mezin bi heyecanekî pir mezin ev xebata dewam kir. Em karin bibêjin ez wek Remziya di kongreyê yekemîn de jî wekî Meclisa Yekîtiya Star hatim hilbijartin. Belkî em ne hazir bûn di wî kongrî de ji ber li devî Rojava çêbû. Adinê ji nav hevalên vê derê heval Esma hebû, Esma Murad ew jî ji bajarê Girkêlegê. Ez û Yadê Esma me ev xebat wekî rêvebirê Yekîtiya Star me dewam kir hetanî em bêjin salên şoreşê jî dest pê kir û hetanî niha jî her me ew xebat bi rêvebiriyê û em di nav de bi ve hemî dayika re me xebatê xwe da meşandin. Êdî derketinê me li Helebê çêbû, derketinê me li Şamê çêbû, derketinê me li Kobanê çêbû. Êdî me gelek jinên ku di navê xebatê de didan meşandin me nas kirin, me dîtin. Em bêjin pir zehmet hebû. Zehmetiyekî pir mezin û tundiyekî pir mezin li ser wan dayika dihat meşandin. Belkî wekî rejîma Be'es rast gele rû bi rû êrîşî jinan nedikir, belkî nedixwest. Em bêjin nakokiyê malbata û malbatên welatparêz yan jî malbata bi xwe civaka Kurd li hemberî rejîmê vî rengî wilo hişk tund derkeve. Siyasetekî pir nerm him banî wanî tehqîqê dikir him wan tehdîd dikirin. Ez dizanim meselen tu nav xebatê jin de yî yan jî ji hevjînê wê re yan jî ji malbata wê re digotin meselen ez dizanim hûn kar dikin haş xwe hebin gerek Meselen rojekî hûn werin girtin jî hûn nebêjin çima. Her ev tehdîdên bi vî rengî dida meşandin yan jî hevjîn şûna wê dibirin û tanîn tehqîqê. Em bêjin heta van salê ku serhildana Qamişlo dest pê kir meselen jinên îdî hatin girtin jî hebû. Di wan serhildana de her rojên destpêkê gelek ciwan û zilam hatin girtin. Lê piştî wê dîtin ku jin pêşengtiya vê serhildanê dikin û her li pêş in. Êdî zehmetî ji wan re derxistin. Meselen ew jî digirtin, dibirin saetek di dua berdan, her rojane dibirin tehqîqê, bi meha êdî girtî hiştin, binçav kirin. Meselen me got Nazliye Keçel got di 2004 de çûndinê heştê Adarê, şahiya heştê Adarê hat girtin. Her wiha gelek jinê me got sala di zindanê de ceza girtin wek Diya Welat ji Kobanê. Bi salan e tekoşîna jinên Kurd di Rojavayê Kurdistanê dewam dike. Bi salan e bi rihê welatparêziyê, bi rihê hevaltiyê, dilsoziya bi Rêber Apo, dilsoziya bi şehîda re gelek ked dihat danîn, gelek zehmetî hat kişandin. Ema dema ku serkeftî derbas dibûn ew xebat êdî me ew zehmetî ji bîr dikir, ew em bêjin westandin jî dihat ji bîr kirin. Ez mînakekî bêjim meselen dema di çalakiyên piştî serhildana Qamişlo 2004 hat derbas bû. Meselen ji ber me çalakiyê xwe pir bi dizî çêdikir, gelek çalakiyê me me li dar xistiba. Me him wêneyê wê jî kişandiba û him jî bi daxuyaniya xwe me xwendiba û bi vî rengî em belav bibana û gelek dewlet jî bi me nehesiyaba. Her çalakî dema me ber bi dawiyê ve tanî êdî rejîm pê dihestiya û dihat dixwest mudaxele bike. Wê demê em belav dibûn yanî hinek belkî dihatin girtin, hinek jî baz didan, hinek jî ew me xwe wenda dikir. Lê rojekî rastî jî rejîm bi me nehesiya me li kur pîroz kirî yan çalakiya xwe li dar xistiye û em me êdî çalakiya xwe xilas kir rejîm nehat. Dayikekî hema dayika Cemşîd bi xwe bû ku rastî jî tema vê çalakiyê tune me got çima ku rejîmê nehat mudaxele nekir yanî ew hêrsa me nedît. Ew tevlîbûna me ji wan çalakiya re ku em dibêjin erê tu li hemberî me girtinê û tundiyê didi meşandin lê em ê çalakiya xwe dewam bikin û bi ser bixînin. Bi vî rengî meselen wê hezkirinê çalakiyên heta serhildana Qamişlo wan salê beriya şoreşê bi vî rengî dewam kir. Bi wê rêxistinbûna civakî ku hebû çiqas bi dizî bû çiqeysî bi zehmetî bû ma bi wê şoreşa Rojava ava kir rastî. Rêxistinbûna ku di dema Şoreşa Rojava dest pê kir hazir bû û hat avakirin, bingehê wê ew salana ne. Salê em bêjin heştê, salên notî, salên di hezarî êdî dest pê kir û keda wan dayik û bava bû rastî, keda şehîdên wê demê, hevalên wê demê bû, malbatên wê demê. Bi vê kedê me êdî Şoreşa Rojava ava kir. Me êdî dest pê şoreşê kir. Pêlên şoreşê bi rêxistinbûna wan dayika bû. Pêlên şoreşê bi rexistina wan bava bû. Ji bona wê jî bingehekî wê xurt hebû, bingehekî wê esasê wê gelekî xurt hebû. Êdî 5 kongrê me yekemîn ê Yekîtiya Star hat avakirin. Di wan sala de me xebatê xwe yî wekî Yekîtiya Star êdî kongrê xwe yî duyemîn me bi dizî dîsa 2007 me li gundek Eniz li bajarê Qamişlo li dar xist. Haziriyê wê hemî bi dizî, her tiştê wê bi dizî bû ji ber rejîmê heger bihîstbana nedihîşt. Delegê ku me kom kirin heta yê ku ji em bêjin bajarê Qamişlo jî nizanî bû li Qamişlo çêbe. Yê Helebê û Şamê Kobanê demê hatin, Hesekê hatin nizanî bû li Qamişlo çêbe. Lê ma komîtakî teng ya amadekar me bi wê haziriyê xwe û bi kombûna delegê xwe me di roja kongrê xwe dewam kir. Her wiha kongrê me yê sêyemîn jî dîsa li gundewarê Helebê yê Babê çêbû Kefre Zixîrê. Em bêjin kongrê çaremîn li Efrînê destpêka 2011 me li dar xist û bi heyecanekî pir mezin bi kombûnekî pir mezin ku nuh meselen êdî hêzê me yê parastinê çêdibin, êdî hacizê me yê hêzê cewherî çêdibin hinek cara bi dizî hinek cara bi eşkere dihat danîn. Bi vî rengî û bûy rihî me kongrê xwe yê çaremîn li Helebê li dar xist. Bi kombûnekî em bêjin dor 100, 105 jina me kom kir, hejmarekî pir zêde. Beriya wî zêdeyî 60, 65 jina me nikarîbû. Ji ber di hundirê malekî û odakî wilo biçûk di me çêdikir, me nikarîbû zêdetirî wê em kombûnê çêbikin. Di em bêjin 2013 di kongrê me yê pênca êdî şoreşê dest pê kiribû, gelek bajar hatibûn rizgarkirin, êdî me tiştê xwe, çalakiyê xwe me bi rehetî, bi em bêjin bi aramî me çêdikirin, êdî kesekî ku li ser me dixtê bike tune bû. Êdî me herêmê xwe rizgar kiribû wekî bajarên Cizîrê gelek ji wan, êdî wekî Kobanê, wekî Efrînê. Ji ber wê jî kongrê me yê pêncemîn dema li Rimêlan me li dar xist bi hazirbûna 350 delege tevî mêvanê xwe. Hejmarekî wilo mezin ku em karin eşkere kongrê xwe li dar bixin, êdî em lafîtê xwe eşkere karin deynin, slogana xwe yê kongrê, êdî dîmenê xwe em karin eşkere bigirin. Beriya wê dîmenê heme hemî bi dizî bûn û ji paş di dihatin girtin, gerek rewê insana derneketibana, ji ber dema ew dîmen dihatin dayîn ji televîzyonê, dîmenê kîja em bêjin kesayetî derdiket, rejîmê diçû ew digirt û dixist zindanê de. Ji bona wê meselen ew heyecana wî kongrî pir başqe bû, pir cuda bû ji bo min taybet. Ciyê ku me bi dizî kongrê xwe li dar dixist, êdî em niha kongrê xwe eşkere. Ciyê ku me hejmarekî zêdeyî 100 însanî me nikarîbû em kom bikin, ana bi seda însan êdî em kom dikin. Êdî mêvanê me ji dervî Rojava jî hatibûn tê de hazir bûn. Ew kesên ku wan salên zehmet xebat kiribûn û pir zehmetî kişandin û êdî hatibûn girtin û êdî bi sala di zindanê diman, ev ya mesele heyecana wê de di wê kongrê de dît. Ez bêjim erê ez di dîwanê de bûm lê min hemî di rûyê wan dayika de didît. Min di heyecana wan jinên ku tevlî wê xebatê bûn, ew hevalên ku we hezartiya dikirin, êdî me zanîbû em berve bi azadiyê diçin. Êdî me zanîbû keda wan sala ew ked vala derbas nebû, êdî em fêkiyê wê dixwin. Rastî jî him ew kongre diyarî rihê şehîdên ku êdî nehazir bûn nav xebatê Kongra Star de, dayikên ku wefat kiribûn nehazir bûn, dayikê ku nexweş bûn nikaribûn tevlî wê kongrî bibin. Ji bona wê jî destpêkirina şoreşa Rojava bi pêşengtiya jina bû, bi pêşengtiya birêbirtiya jina bû, jina Kurd bi taybet. Êdî piştî wê me 2016 de me navê Yekîtiya Star guhert çima? Ji ber xebatê me berfireh bû, gelek rêxistinên jina tevlî xebatê me bû, him em bêjin jinên partiyê siyasî him jî jinên rêxistinên civaka sivîl me êdî navê xwe kir kongrê. Ji ber yekîtî di astekî pir teng û di astekî pir piçûk de însan kare xebatê xwe bikin. Lê wekî kongrê Kongra Star me êdî bi wê dest pê kir û me bi wê dewam kir hetanî niha em dewam dikin. Berî vê me kongrê xwe yê heştemîn jî li dar xist. Her bi rihê şehîdên demê wekî Şehîd Zehra wekî Şehîd Hefrîn me kongrê xwe ji bona misogirkirina şoreşa me û xebatê me yê wekî jin em çawa van destkeftiyê şoreşê biparêzin, em çawa van ked û xebata ku hatî danîn em biparêzin, li ser esasê wê em aniha jî tekoşîna xwe dewam dikin. Salên ku me bi zehmetî û bi dizî 80 Adarê pîroz dikir aniha jî em li hemû qada bajar bi bajar qadên em bêjin 80 Adarê tên pîrozkirin, qad tên xemlandin, jinên ciwan êdî di nav xebatê me de hene, jinên ciwan êdî di nav Yekîtiya Star de xebatê dikin. Mîrasê dayikê me jî nayê ji bîr kirin, em ser wî mîrasê xwedî bûne. Êdî ew dayikana jî dibînin ku fêkiyê keda wan rastî jî pijiyaye û tê dîtin. Ji bona wê jî em dixwazin mesela em daxwaza me jî ew e ku em ji bona azadiya rêbertî tekoşîna xwe bilind bikin. Daxwaziya me ew e ku em xwedî li xeta şehîdê xwe derbikevin. Daxwaziya me ew e ku em armancê serokatî pêk bînin ku em şoreşa xwe û destkeftiyên şoreşa xwe biparêzin ku em nehêlin êdî êrîşekî din li ser çêbibe.